Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja em bi riya ketin ev car em buwarekî dûr ve em hatine Hatayê. Bernama Nan û Dan vê carê li Hatayê bûre ye em ê ji vê derê çend tamên xweş em dixwazin bibînin, bigerin û bînin ser ekranên we. Wek tê zanîn Hatay bajarekî hem ji hêla dîroka xwe ve hem jî ji hêla xwezaya xwe ve ciyekî xweş e. Niha jî em derketine ciyekî bilind li vê derê me bajêr daye pişt xwe û em ê ji vir dest bi bernama xwe bikin. Wek dîroka wî û xwezaya wî her wiha xwarinên wî jî xweş in. Her xwarinên wî yê taybet hene. Gelek caran me bihîstî lê belê ji me re nebûbû nesîb hem em bixwin hem bînin ser ekranên we vê carê em dixwazin li vir dest bi bernama xwe bikin û kan binêrin li Hatayê çi xwarin têne çêkirin, kîjan xwarinê wanê taybet hene em wana bibînin niha em dest bi bernama xwe dikin. Belê, di vê bernameyê de me berê xwe da başûrê Tirkiyeyê. Em hatin herêma Hatayê. Hatay herêmek li ser sînorê Sûriyeyê ye. Ji ber hin taybetiyên wê çanda wê bi ser Sûriyê ve diçe. Ji xwe ji xeynî Tirka gelek miletiyên din jî li vê herêmê jiyan dikin. Ji ber vê sedemê çandek wê yê xweser heye. Bi dîroka xwe, bi çanda xwe û xweşiya xwezaya xwe ev diyar bi rastî jî cihê gelek taybet û bedew e. Her çiqas em derketibin herêmek derveyê Kurdistanê jî Hatay bi taybet ji hêla xwarin û xwaringehiyê ve dişibe herêmên Kurdistanê. Gelek xwarinên xweş li vê bajarê tên çêkirin. Niha em ê jî li wan bibin mêvan, çanda wan ya xwarinê nas bikin û bi we re parve bikin. Belê temaşevanên hêja me got em li Antakyayê ne em hinekî li nava bajêr geriyan niha jî em hatine xanekî. Ev derxanekî dîrokî ye jê re dibêjin xana Qurşunlî. Li vê derê em ê xwarinên vê herêmê nîşanî we bidin bînin ser ekranên we ka çi li vê derê tê çêkirin kîjan xwarinên xweş hene. Em ê hem were parve bikin û çawa têne çêkirin em wî jî dixwazin nîşanê we bidin niha em berdewam dikin. Xana em hatine xanek dîrokî ye. Teqrîben ev 400 sala ku heye û li ser piya ye. Niha jî wek zemanê berê hatiye restorekirin û di xizmeta gelde ye. Dema berê mirov diçû xanekê çi pêwîst be li gor wê hatiye amadekirin. Bi taybet jî xwaringehên di nav de wek sembola xwarinên Hatayê ne. Em hinek vê cihê dîrokî nas dikin, em dixwazin xwarinek navdar û taybet yê Hatayê ji bo we çêkin. Di serî de em ji kebaba tepsiyê dest pê dikin. Hostayê xwaringehê ji bo me taybetiyên vê xwarinê û çawa tê çêkirin yek bi yek dibêje. Belê, em îro di serî de kebaba tepsiyê ji bo we çêkin, newsa?
بله هم بخیر هاتن. خێردار بی سپاس ئەم دخوازم بەرفرەییا وێ ببینن چاوا تێچێکردن هون چی بکارتینن Niha ez ê ji wara kebaba tepsiyê çêkim. Pêwîst e goştê wê ji parçoyê golikê be. Donê wê di nav de. Malzemeyên ku bikevin nav jî berdenûs, îsot û sîr e. Baharat jî îsota pûl, xwê û îsota hûra reş e. ev tiştê em dibînin Firingî, kartol, îsot û pîvaz em ê wan jî dayînin ser. nexwe em dest pê bikin em bibînin ka hûn çawa çê dikin Hostayê me dest çêkirina kebaba tepsiyê dike. Bi awayek dest sivêk û hostahiyekî baş malzemeyên xwe bi kêra zirx hûr dike. Goştê xwe makîne dike û tevlî dike baharatên weke îsota reş û hûr, îsota pûl û xwê li navê dêxe û carekî dîn bi zirxê hûr dike û hevîr dike. Tepsiyê Belê destpêkê em ê hinek kava bacaran lê binî bidin û çil bikin. em vê ji bo çi dikin? Ji bo ku binê wê negre em lê dikin. Divê wisa binê wê tev bigire ne Belê em ê di nav tepsiyê de bi temamî vekin. ev sebzeyên ha ji wê li ser bên dayîn Belê em ê deynin ser. pêwîst e çend deqe bipije 20 dakika. yanî de 20 deqîqeyê de wê bipije Erê. agirê firnê pêwîst e çawa be agirê wê gur be Divê hindik normal be. Agirê wê zêde be goşt wê ne baş bipêje. Agirê wê kêm be baştir e. Piştî xerca goşt di tepsiyê de tê rastkirin êdî xwarina me ji bo pijandinê amade ye. Niha ji bo vê xwarina xweş bipijînin em ber bi firnê ve diçin. Me xwarina xwe avêt firnê. Di nava 20 deqîqeyan de wê bipije. Me got heta kebaba me yê tepsiyê çêdibe em tiştekî dinya navdar a Hatayê ji bo we çêkin. Em bawerin hûn texmîn dikin em behsa çi dikin. Belê em ê niha künefeya Hatayê çawa tê çêkirin ji bo we yek bi yek nîşan bidin.
Ji bo em çêkirina kunefeyê bibînin di nav xana dîrokî de em berê xwe didin dikana kunefe firoş. Ya rastî ev şêraniya xweş bi rêbazek gelek taybet tê amade kirin. Di destpêkê de hevîrê hatiye amadekirin li ser vê sêla fireh tê pijandin û dibe qedeyîf. Qedayîfa hat çêkirin bi tev lîrûnê malê ji bo kunefeyê tê amade kirin. Niha dora hazirkirina kunefeyê ye. Ev nebata tam xweş wê di nav tepsiyê de bê çêkirin. Postaya me destpêkê tepsiyê bi rûnê malê baş diseyîne. Qedayîfa bi rûnê malê hatibû tevlîhevkirin wê li nava tepsiyê bê rastkirin. Kunefeyê de yek jî tişta herî giring jî panîrê wê ye. Piştî qatek qedayîf hat rastkirin, niha jî panîr li ser tê reşandin. Herî dawî qatek din qedayîf li ser tê kirin. Niha kunefa me ji bo pijandinê amade ye. Tepsiya hat amade kirin, niha datîn ser agir. Niha bi agirek kêm heta nîv saet 40 deqîqe wê bi dilê xwe bipije. Piştî binê wê baş sor bû, divê bê wergerandin. Ji bo wê tepsiyek din a bi rûnê malê hatiye sayandin pêwîst e. Piştî hat wergerandin, ew aliyê wê jî tê pijandin. Dawiya wî şerbeta wî ku hat lêkirin, kunefeya me ji bo xwarinê amade ye. Heta em kunefa xwe çêdikin, xwarina me yê di firnê de jî dipije. Em kebaba xwe yê tepsiyê ji firnê digirin û li xwaringehê sifreya xwe amade dikin. Belê temaşevanên hêja em li Hatayê li Antakyayê bûn me kebaba tepsiyê çêkir wek me anî ser ekranên we her wiha kunefa Hatayê navdar me çêkir. Niha Cemîl tamayî binêrin ka çawa çêwiye bi rastî jî gelek xweş xuya dike. Em binêrin ka çawa pijiyayê jî ya rastî tamekî pir xweş e.
ام گوشتی وی لذت هاوی هم جی پجاندناوی چیکرناوی تایبت و خوارناها ما خواستم نشانی وجی بدن هر وها اویاجی پشتی خوارنه مروف وک شیرانی دخواه اما ام خوازن نشانی و بدن تامایی جی بنیرن کنفا هاتای یا تایبت لجیهانی دنگ دایه اف کنفا ها کام بنیرن تامایی چاوچیه بیه براستی جی هم خوارنا می سرکه هم جی شیرانیا می گلک خوش چی بویه پشتی وان خوارنان مروف حق ده پسنداینا مطبخا هاتای وای مدو تعمین خوش یا هاتای آنی سر اکرانین وه لیبلی دولمندیا مطبخا و باجاری بوان ناقده نها ام دکانکی کو نباتین خوازایی تیم فروتن دبن میوان لورج ترشین و ریچال و دمسه بگیره حتی بهارات و صابون و زیتی هر جوره نبات هنه قوات بیجواره؟ سپاس هرهبی ام دبینین گلک تشتین خوازایی هنه لور ام تف تشتین هرمینه گلو بله هر تشتین ما ین وی هرمینه چه هنه لور هنه کد کارم بحثی بکن ترشا حناره هیه یا ما بخواه چیکریه زیتامه هیه چشیدین ما ین بهارات هنه هیجیر هیه دمس هیه دیسا یا ما بخونه جوره این ما پرن ریچلا گوزه هیه yani tiştên şêraniyê jî hene. Catrî heye yani cureyên me pirin. Em li vir sabûn dibînin. Belê sabûn jî ya me ya herêmê ye. Sabûna defneyê ye. Ji sedî sîh û pêncî ji rûnê defneyê tê çêkirin. Îsotên me yê hişkirê heye. Dîsa şêraniya kundirê heye. Tev herêmîn e. Em li nava bajêr gera xwe berdewam dikin û berê xwe didin xwarengehek din. Lêbelê çemê navdar ya Hatayê çemê Asî me di dera westandin. Çemê ku seranser di nav bajêr de diherike remza vê diyarê ye. Ev çemê ha wek navê xwe bi taybet diherike û bajêr zindî dike. Car rawestgeha me xwaringehek ku hemûs lê tê çêkirine. Li vê dikanê gelek nebatên xwezayî xuya dikin. Bi taybet tirşînên cûr bi cûr hatine rêzkirin. Hemûs jî yek ji wan tamên navdar yê Hatayê ye. Hostayê xwaringehê çêkirina hemûsê bi berfirehî ji me re dibêje. Karin hinek ji me re behs bikin hemûs xwarinek çawa ye taybetiyên wê çi ne? Em nokê xwe beriya di rojan dixin nav avê. Da avê da dinepixe. Paşê em datînin ser agir. Hem ji bo qalikê wê jê bibe, hem jî ji bo baş bipêje. Heta ku nerm bibe li ser agir dimîne, li ser agirê kêm. Piştî baş nerm bû em benê wê digirin û ji bo sar bibe dihêlin. Dema hinek sar bû yanî hêj şîrmgermiye em tehîn, xwe û lîmon berdidin ser.
heta di nav hev de baş bihele em bi mikserê hûr dikin. Paşê tê vê halî û ji bo servîskirine amade dibe. Yani TV hali و آماده Erê di rojekî da tê vê halî. Yani rojek berdewam dike newsa. Belê, heta tê nav firaqê rojek derbas dibe. Kareki Em zahmet. di 3 deqîqeyan de hazır dikin. Lê çêkirina wê rojek saf Kerem digire. axire jmere jî dikarin firaqek hazır bikin. Em kimyon davê ji navê îsota pûl yê bixwazin em ji bo wan bi tirşîn û sebze çê dikin. Aslê wê çabe û sa çêkin. Eslê wê bi zeytê tê çêkirin. Yên ku bi rûnê malê dixwazin jî hene. Wek hosta jî anî ziman ya rastî çêkirina vê xwarinê gelek zehmet e. Lê belê wek xuya dike hatayî gelek ji vê temê hez dikin. Ka em jî binêrin tema hemûsê çawa ye. Belê yek ji temên xweşî Hatayê Humus e em jî hatin xwaringehekî li vê derê xwarina taybet Humus tê çêkirin. Me çêkirina wî anî ser ekranê we tiştek çawa ye me wiya nîşanî we da niha em dixwazin li tema wî binêrin paşê me berdewam bikin. Rastî ji temekî pir xweş e. Ev ji xwe hostayê me anî ziman çawa tê çêkirin. Me jî me xwest em li temayî jî binêrin. Taybetiyekî Hatayê ye ev jî wiya dikarim bînin ziman. Em ji vê xwaringehê radibin lê belê gera me bi dawî nabe. Em ji Antakyayê derdikevin. Niha em ê berê xwe bidin navçeyên dinyê Hatayê. Dirê de em gelek xweşiya dibînin. Di serî de deşta Amîkê mirov mest dike. Ev deşta bê serûber bereketa van diyara ye. Her wiha çayê navdar çayê Amanos. Kurdistanî van çayan ji nêz ve nas dikin helbet. Bi rastî jî gelek bi heybet û bedewin ev çiyan. Ev car rawestgeha me navçeya 4 yolê ye. Belê temaşevanên hêja em gera xwe li Hatayê berdewam dikin ev du roje em li Vaderanê em li dûv temê xweş digerin ev gera me êca navçeyekî berdewam dike em hatine navça 4 yolê. Niha em li ciyekî xweş em ber behra spîne em ê ji vir dest bi bernama xwe bikin her ne nava bajêr li wê derê temekî xweş bînine ser ekranên we her wekî tê zanîn va herêma Hatayê bi her alî bi hem xwezaya xwe hem bi dîroka xwe hem jî bi temên xwe bi xwarinên xwe ciyekî taybet e ji ber wî yekî em dixwazin gera xwe berdewam bikin niha em ê her ne nava bajêr û xwarinekî xweş bînine ser ekranên we em berdewam bikin. Ev bajara kulquntara çiyaya Amanosê ava bûye ji navçeyên xweşî Hatayê ye. Li aliyek çiya û xwezayek dewlemend li aliyek behra spî. Nêveka zivistanê ye. Pêlên avê bi dijwarî li qerexa behrê dide. Her wiha dîmenên gelek xweş derdikeve holê.
ام جده و بحری بری خود دن نوا باجر دا کو ام هرن خوارنگه هک ام هنک نوا باجر دگرن و دریه کوچبره کردخن بله ما گوت ام لحات هایل دوفت عمی خوش گراخ بردوام دکن ام هاتنه باجار دورت یول الوی دریجی هم خوارنین هات های جیتنه چکرن هر وها دورت یول تایبتی کیوی هیل ور پرکرد جین ما خواست ام لخوارنگه هکی بنه میوان الوی دری که ام چکرن موی ببینن ام هاتنه جی کی کو دونری چی دکن یک جی خوارنین هاتایی تایبت جی دونرا کل سر داری آگری چی دبه نها هستایمل بامه مرحبا اشتره مرحبا سر شوایی sağ ol kardeşler. کاری نکوه ناس بکن Tabii. ناوی و چی Navim Musa'yı. بله Soyadımız Zulan. زولا Eri memleketimiz Şanlıurfa. Virenşehir. جویران شهره Eri. سرچه اون Siz زولا yazıyorum هاتنه yani 88'de de matım bırak. افسی ساله اونی Eri بیدی Emran'ı. yani اون tam bu ne yeki جی هاتایی Eri. جدت یوله Eri. Züde babim atı bırak. yani zamanı babi o Eri. malbati hatı Hatım bırak. İşte onun hatını o kat ne beger yani. Naim Viran şehri. adecem derinde gerintin. Yani için- Eri memleketime Sadece olarak için de Eri bilirtin. tabii hem derim memleketime Şanlıurfa'yı. Muraciye hacbir ne ki başa. Tabii. Devir un dema hatin ve çıkar itkin. Yani hatımda işi beri çiftçilik işi medikir. Devir bahçe mahçe. Bahçe Ziraat heye. Eri, mevi işi dikir. Biraz meyve işi bekir. De sal bu ez bir işi Evde dikir. sala un bir kar itkin. Eri, de sal devken sal bu hemen ez bir işim ben. Ev şu hata bir ava kun devir. Yani mesleğime hatayı çek. pir garsonluğu kir. Bəli. Ustalık kir eri. Pir şuğlim döner işi döneri. Bir yöresel bir döner dükkanı bekir. Dema un veran şehir un bavu kala çıkar itkin. Bazı mekale beri yani mesleği an serbest meslek, çiftçilik işi, Yani çiftçilik. kar ziraat etkin. Her işi, ziraat edikir. Böyle. Atıvra meku avet va işana. Levir ez dibim dört yolu taybeti pır kurt hene. Eri yani pir vira. Yani tabii şu Ahmedi şu Eri pir yani Rahay, Diyarbakır'ı, evi, Gelek Ahmet'i. hatırına Yani nediri. pir eline yan vira. Böyle. Hem jiyatın vira işte, Anka vira geçirmişti bir işte. Çavaya, çok şükür. jiyan çavaya elvediri, jiyanava çava derbastı. Yani çok şükür yani vira hoşu. Ekonomi yani, çavaya. Ekonomi rindi yani idare edeki. Daradaki Evet, evde işi, sala tarım. davi kriz Rizeye o tesira halvenek böyle Hem krizi uğraşmıştı ben. problem çeydi bej bu. Tabii bu problem şeydi bu malzememe perfiriya. Yani işte kun bukartin o fiyatı zede bu. Zede bu pir zede bu yani. Böyle. Zam ekti mesela %15 zamtı ama %100 zam var. İşte mekri yani malzeme. Ujin karın zede zam bikin. %10 kır yani. Zede fiyata zede bikin Yani böyle milli- o farkaha tesire ki mazın nüvet ki. Tabii canım yani %100 gider %10 gider. Böyle. Eri. باشه منه کی بحثا خوارنا کنچه دیکیم بکن مگوت نور دونرا hatayı ya navdar meşhur. Evet. Hatay- Şey dikin taybetiyin özellikle dönera Hatay içine çalsa Yani döner ya Hatay'ı özüyü sosu. böyle Evet. sosaviye. Sos emeği. Evveleri Evet. sosame. Sos emeği pir meşhuru. Evje çi unçe dikin Bayağı hem domates salçası içedik. böyle. Acısız domates salçası. Hı hı. Hündürüyü de baharat yemek özel iyi. Baharat yakın. Evet, baharı özel iyi. Baharat yemek için özelti. Hem bayağı şeydekin hazırlamıştık, tinin bırak. Ez dibim taybeti kiwi jî li ser agire dara çedik, değil mi? Evet, algir idare hem şeydekin odun ateşi, ne doğal gazı. Yöresel iyi, farkı iyi bayağı iyi. Ev jî fark Eri, etkiye. eri. Tamavi ez bim xweştir dike. Tamamen bir koşu. Tabii, hediye dikerli. Yani Kılavuyumuz dikerli. Hediye de közü ateşi dikerli koyuş hem jedekin. Datinin tepsi. Buranın naneme kızartmıştık. böyle undama vakti
mirişki xwe ez dibêm untirê mirîşka çêdikin. Tamam. Eri sadece mirişem çedik. Ew ji xwe taybetiya dönera Hatayê jî mirîşk e. Evet. Ew ya jiyan bêjin. Ev dema ku mirîşkê xwe çêdikin terbiya wî jî bidîme nasa. Tabi terbiyeyi em servis mera tine goştuyu Bele. em baya vedikin. Hı hı. Avcar üyeyi, Hı hı. baharat üyeyi. Em baharat üye çedikin. Un çi dixin abi? Nav meslek sırrıyı. Meslek sırrı. Evet, meslek sırrı hem güçlü açık açık bugün. Navêjine. Eri yani meslek sırrı ez hinek jardı bilgi bidim ve. Bele. Mesela baharat eme özelti. Hı hı. Kimyon, karabiber, kekik, Bele. samırsak, salça, tuz. Em bana tevlî hev dikin. Hem bana geç tevevde dikin, O karıştırmış dikin. döner duy terbiye de dimine. Tabi bu terbiye de devdü saat dimine. Yani 12 saat dimine. Evet, devdü saat dimine. Hem bu dinlendirmiş dikin. Hemen roki işte dinlenmiş dikin. Dur hem sive de takmıştık. Yani pişti ku 12 saate de ma Hem roja dinlenmişti be, hem hoştu be, hem bu avcar yeme hoş dikşin indirivi, hem kıvamı hoştu be, hem lezzetliydi be. ev xoşiya wî ji wir tê demek. Eri. Şuhay min jî tamayî binêrin ka çawa çê dibe çawa tamayî çawa yani ya Ta kızlar bir bikin bir tabak getirir misin? yani divê mirov ya bêje yek xoşiya goştê wî ê di duwa baharatê wî sosa ku çi lê dikeve û berê ku hûn şîşa bidin neseklandin ê ya ev sosa ha ku hûn lê dikin Eri hem sosu, ev jî piştî ku dixne nav nan ya lê dikin ne ma? eri beraber hem nan yokubra kızartmıştık. Bele. Em ê bêne wê dirê. Eri. Ev sos û agirê dara ev tev digîje hev Eri. dönera Hatayê derdikeve. Eri. Döneri Hatay derdik eve, sosu Tabii. özeli, Çêkirine kiviyê dî jî taybet heye ew jî sêle. evet, seyle, Bele. naneme fırın Em eti hinekî özel, behsa vê sêlê jî bikir. eri naneme özel fırın eti, Bele. hem bir özel baharat üyeyi, nan üye hem hoş ve Yani ev dikin. ondan jî sos dikin. Eri, nan üye sos dikin, Böyle. dur hem davin ser sacı, hem Em bura, li ser vê sêlê hinekî ew jî dimîne sor tabi dibe. hinek hem sor dikin, kızartmış dikin, dur hem dedin servisi. Bele. Ka em yekî nîşan bidin ka çawa çê ve twere viyalî. Tamam. Twere viyalî bila hostayê me çêke. Kekê Musa bi berfirehî behsa çêkirina donerê kir. Niha em binêrin ji bo servîsê çawa tê amade kirin.
بله تماشاوانین هیجای دیم هات نبر به داویه و مگاوادی نشانی و دا دونرا هاتای چواتی چی کرن با آوی هاتای چواتی چی کرن تایبتی وینجی آنین سر اکرانین و نها جمیل تمایی بنیرن که تمایی چوایه امیجید خوازم بواره پار و بکن هستای من دونر اما گلک خوش خیادی که دستی و صاحبه صاحب خودش ترازم مشقه لشیر ما بحثی که ما گوت چوا چی دو چواتی چی کرن نها جیدی امی بخون بویدم که هم اویا سرویس تواقعه وای سرویس ایمه اوجی ماجی دورمه حتی یوسیدی یعنی به تایبت ویاوی چی تشکر نه پرانی وساطی خواه چکرین یو ولی یعنی امیا جیبه که نشان بدم ماشینانی میشیم بیم کچه‌ایه اما دونرمه حتی یوسیدی و درمی حتی ملت با زیاده تر بیاوی دخواه اما ما گفتم با آوی سرویس نشان بدیم کچه‌ها چی بیه میجی نخوام تمایی بنیرن بویدم ابجی تبحثانان کرد تگوه نانی من تایبت چید کن سرسیلی صور دکن کام بنیرن چه چی بیه یا راستی مدو روژین گلک خوش در باسکر لحاتایی وایه امجاره کدن هاتن بر بداویه و لوی واره ما گلک دورین خوش دیتن و گلک خوارنین خوش خوارن ام هیویدارن ددمین پیش دجی و اریا ما بوان دیارا بکرن بله براستیجی تعمکی پر خوشه تعمی پر خوشه یعنی گلک جارا ما دبیست دگوتن دورین دیجی تینه چکر با آوی حتایت بین دونرا حتایی لبله لور تمایی هی خوشتره این خوشه برای تعمی یعنی اوجی راستیه که مروف اصلی هر تشتی اصلی کدری به مرول ور بخواه خوشتره راسته اوجی جاره کدی به تجربه ام بیاد بینن ام سپاس تکنج بویوه صاحب خودش ترازی ده میوانه کمه هیه که ذات ایرو پوه آلی کاریامت که ریبریامت کرد ام سپاس تکنج بویویجی هم میوانی اینه اصلا اوجی سرس فرامه ام سپاس تکنج بویویجی جبویجی جبو کداوه اما کاوه اف 30 ساله اون لوی وارینه لوی ولاتینه اون لوی کارید مشینن تایبت چی تشتك مهمة ويجي بين الزمان بلي تماشاوانين هجا ام لهاتاي بون ام قدرك جريان ما جرت تعمل خوش عن سر اكرانين و هري داويجي ام هاتنا دورت يولي درجي نافچا هاتاي و جيكي تايبت براستيجي ما خواست خوارنه کی هاتای جم لول ببینی ما دید ما گرک تشتا خوار ما گرک تشتانی سر اکرانین و نهای جیدیم بر داویه و هاتن افدرو جلوه درا ام به کارو خواتی دمشینن اگر کدرفتی ما چه بن ام توازن هن تشتی دیجی جبر بکشین بین سر اکرانین و حتی برنامه کی دی بین نوا خیر خوشیده دم باش دکرم